Li Sûriyê ji aliyê hikûmetê ve hewleke mezin tê dayîn ku jinan dûrî siyaset û çandê bixin. Ev yek jî dide diyarkirin ku keda jinan ya bi salan hatiye kirin hewl tê ku bêye paşguhkirin. Lê hemberî kirinên ku têne kirin rêxistinên jinan ê Bakur û Rojhilatî Sûriyê di nava têkoşînê de ne. Krîza Sûriyê a di sala 2011 an de dest pê kir, welat veguherande qada pevçûnên hêzên herêmî û navneteweyî. Yê ku ev welat li ser lingan hişt bêguman jin bû. Jin bûn pêşengên têkoşîna azadî û rûmetê. Şev û rojên xwe dan ber kar û xebatê. Şoreşa jina Bakur Rojhilatê Sûriyê ne bi hêsanî, bi keda jin û bedelên hatîn dayîn gihiştin van rojan. Niha jî Heyet Tehrîr El Şam dixwaze vê kedê desteser bike û bike malê xwe. Ji bo vê yekê bike, di serî de polîtîkayên qirêj yên şikandina vîn û îradeyê dike. Wekî revandina jin, kuştin û destdirêjiya li ser bedena wê. Olê li gorî berjewendiyê xwe bi kar tînin û bi zagonên şerîetê hewl didin jinan ji jiyana kar û xebatê dûr bikin. Heteşe qadên çandî jî kiriye hedefa xwe. Pirtûk tên kontrolkirin, navendên şano û çandê tên girtin. Ev yek ne tenê tê wateya sinorkirina azadiyê. Maf nade ku jin serpêhatiyên xwe jî vebêjin. Jin li Sûriyê ne tenê ji ber ku jin in, ji ber mezhebên xwe jî dibin hedef. Bûyerên destdirêjiya li jinên Elewî, revandin, zewicandina bi zorê û kuştinên her roj diqewimin. Tevî van hemû zextan jî jinan serî netewandine. Hinek ji wan li qadên şer, hinek di civak, hin jî di siyasetê de têkoşînê dikin. Bêguman ev serî rakirina jinan bi pêşengiya jinên herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk tê. Jinên di nava rêveberiya xweser de dixebitin, hewl didin xwe bigihînin hemû jinên Sûriyê, hêz û destekê didin wan. Têkoşîna jinan li Sûriyê ne tenê ji bo wekheviya zayendî ye, di heman demê de berxwedanekê piralî ya ji bo edalet, demokrasî û aştiyê tê meşandin e.